Dergehê Bab el Hewayê hejmara penaberên Sûriyên ku hatine vegerandin di meha Tebaxa borî de ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve eşkere dike. Erê li gorî amarên ku dergehê Bab el Hewayê belav kiriye ku hikûmeta Tirkiyê di meha Tebaxa borî de nêzîkî 9000 penaberên Sûrî vegerandine Sûriyê û got, Ji meha Gulanê ve û tanha ev hejmar mezintirîn hejmar e ku bi vî awayî hikûmeta Tirkiyê penaberên Sûrî yên ku li Tirkiyê dimîne vedigerîne welatê wan. Û ku heman dergehê daye xuyakirin ku di riya vî dergehî re bêhtirî 42 penaberên Sûrî derbasî Sûriyê bûne ku piraniya wan penaberan ji bo bihinvedana Cejna Qurbanê derbasî welatê xwe bûne. Her wiha bêhtirî 14,000 welatiyên Sûrî ji heman dergehî ji Sûriyê derbasî nava xaka Tirkiyê bûne. Erê li gorî dergehê navhatî daye zanîn ku ne bi tenê di riya dergehê Bab el Hewayê penaberên Sûrî têne vegerandin bo welatê xwe. Lê belê ji tevaya dergehên hevsînorî yên navbera Sûriyê û Tirkiyê de yên fermî û nefermî welatiyên Sûrî têne vegerandin ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve. Beriya demekê birêvebirê Ofîsa Ragihandinê ya Dergehê Bab el Hewayê Mazen Elûş ragihandibû ku vegerandina penaberên Sûrî ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve Ne tiştekî nû ye û ji dema vekirina dergehên hevsînorî û heta niha rojane penaberên Sûrî têne vegerandin ji bo Sûriyê û serbar kir ku mehane hejmara wan digihêje 4500 kesî. Her li gorî amarên dergehên hevsînorî ku di tîrmeha borî de belav kiribûn ku di tîrmehê de derdora 6160 kes hatin vegerandin ji bo Sûriyê. Lê hejmara penaberan di meha Hizêranê de gehiştibû 4370 penaberî. Di meha Gulanê de jî 3316 penaber ji bo Sûriyê hatin vegerandin. Serbar kir ku bi vê yekê hejmara penaberên Sûriyên ku di meha Tebaxê de hatine vegerandin bo Sûriyê bi berawirdî bi mehên borî ve hejmarê zêdetir bûye. Bi taybetî piştî derxistina biryara derkirina penaberên Sûriyên ku bilêta parastina demkî li Tirkiyê hilnegirtine ji aliyê Wezareta Navxwe ya Tirkiyê ve.